کاری ترزیتیه به کردیا و سورانی به خیاطی افدمه کی درجه یعنی دما اگر تو کی مسلک دست کارانی نامنی بی مسلکی نوتو شش مبدس بکریه حتی ام بیشن 2012 تکستیل آداد خبرتینه و صدام درجی آتولیه مازن دام خبرتینه اما 2013 شوندا مکاری خواه کر کاری ترزیتی تایبت شی سر جلو برگ کردی سر چاندا کردی کبنار مرسروی بنگهوی دبی اوکی هستاتی وکی اوکی چبو بو ما دست کاری ترزیتی کریه دمکی 2013 حتی نها کاری ترزیتی به دکانه küçükten bir kari de maşinin دما مروبجه چاند اگر لخواکرنا چاندا کردیجی مرود کاره بجه yani چانده که چاندا 100 سالانه 1000 سالانه وسا به مروواهیتی را insanlar gori labası خو yani لو gori خواکرنه خو gori جلو برگ خو çandaki on çeviye be guman Kurda da ji ev ambejin labası Kurdi yani cile Kurdi pir giringin o herimin her herimeki modifiye ve hane ya ambejin seri modifiye xo hane ya ji ambejin veki le xakirne on cudatırın ambejin le mro hacmine ser zaman dama düzmün dest bıkırkirne dike be çande dest bedike yani mileki veji ambejin mili çanda culu berge Kurdiye çavan bejin ser zamanı Kurdi ya diroka gelan yani bejin eğer dixwaze geleki tüne bike wî gelî bi peşî bi çi tüne dike bejin zamanı wiye bi diroka wiye cêt lê jiyan dike ما گوت یا زمانه پشتیوی هم بیشن پشرا چه دیگه هدی آسیمله دیگه یعنی آسیمله کردنش چیه جلو برگی وی تونه دیگه حتی هم بیشن تبیرامه belki van sali davi heneki olsa nahaj olsa ya ama heneki di belki nerim bu tür bu kesine vericili Kurdi mali da behelim. Yani evçi bu aslında tej hebuna te dur dike düşmeni te ya jem bejin devletin ne tevyajiyab tişte ku ev dixwazin tebdin fêm kirin çawa ziman qedexe kirin de taybet li Türkiye dibêjin teyî dibên yek zimaniyek aliyek netew yani bin wê da jî tabi yani ew cilê û bergê Kurdî jî milekî da tune kirin ê beraber wê rastî geleke ewkek hebe yani refleksik me civakî ji bonî berdewamkirina van cil û bergê Kurdî taybet me got ya dîroka me ye yani heger mirov dîrokê ya jî hebûnekî be çandî sadece ya ziman ya jî ew tinê be bîne ser ziman ê têrê neke tabi bi hev tamam kiriye yani çawa zimanê te ayna wisa cil û bergê te jî tamamkirina çanda te ye çanda Kurdî herîm te hatiye ser honandin aslında bunu bêje ser resmî wê de hatiye honandin da em bêjin herêma botanê cilû bergê xwe cuda ye herêma Amedê cilû bergê xwe cuda ye bi herêma em bêjin milê Anatolya navîn dibêjin Kurdê wê dirêj jiyan dikin yani cilû bergê wan cuda ye em bêjin taybet di Kurdê êzdî da cilû bergê xwe cuda ye de Başûrê Kurdistanê em bêjin cilû yani her herêmekî gorî wê herêmê gorî em bêjin herêma tê da jiyan dike me got ya modîfe wê yan desen ya jî nexşê li serê tê karanîtin cil û bergê wê gorî xwe ava kirine ewana jî her cil û bergekî Kurdistanê de em bêjin her herêmekî dema tutînî gel hev dibe wekî dîrokekî dibe jêra dîrokekî dema mirov lê dirêne yoksa giştî da jî dema cil û bergê Kurdî temaşe dikî belkî me got ya hani dîzaynê xwe da ew ki xwe da cuda ye ama giştî da
mesela jina fistan, kiraz fistanın ye zlama şalu şapık dibêjin li ser da yêlekê wan xwe dikin. Ama em bêjin belkî hinekî piştêna xwe zirav girê de hinekî her herîmekî yanî me wê de anî ser ziman me goyan dû milî da wisa cudatiyê xwe ya jî dewlemendbûnê xwe pir e. Yani bela wê da ama gama mirov îro temaşe dike yani anî ser ziman ew qirkirina çandî da dema derbas bûne Kurd rastî jî taybet milê xwe yî cil û berg da yani dibêje tiştekî tu naaxivî diçe xilas dibe tiştekî tu nebînî jî diçe xilas dibe em bêjin dagirkera vî şeklî xwestine yek ziman tune bike dîrokê tune bike niha mesela gel mirov bêjî dîrok mirov dikare wiha jî bîne ser mînakek belkî zêde xwe cil û berg ve aslında ne umadım dîrokê de heva girêdayî mînak em bêjin mînaka eskîfê ne niha dixwazin tune bikin yani zihnê însana derbixin wê tiştekî ku tu nebînî insan demek şunda yani ya jî nifşek şunda êdî bûr dibe diçe ya jî heta demek du nif şunda ama onda dibe diçe ji navhevkê cil û berg jî vî şeklî lê hatibû hani heta astekî tu nekiribû heta niha jî heye rastî ama asta çi daye rojane nayê karanîdin daye belkî hinek herêma da wisa kim taybet ji herêmê botanê da modkare bêje belkî tê karanîtin ama di herêmê dîde hemû astê şahiya danin, daveta danin, rojê em bêjin wisa dibe wekî rojê îd û tiştê wisa da tê karanîtin yani em dibêjin gelek êdî gelê Kurd wek me got eger çand hebûnek be cil û berg jî divê da be cil û bergê xwe rojaneyê dê em bi kar bînin jê nav jiyanî da jê şerm nekin aslında astekî da hêdî wekî dibe dijmin çimkî êdî ew te daye ew empoze kirin hani tiştekî sankî eyb e yani sankî tiştekî ne ew ke gorî ku tê xwestin nayê karanîtin me got yani niha karê me da jî em bêjin taybet dema wextê daweta da wextê demê Newrozê da me got ya şahiya da taybet tê karanîtin wî demî ra karê me yani heye alaqederekî pêva tê dîtin dema me got işte wextê şahiya da ya jî wextê Newrozê ra rastî alaqederekî ji bonî cilê Kurdî heye tê xwestin pirîş tê xwestin derfetê me li vê derê peydakirina qumaşê wî da taybet em bêjin qumaşê ew da em zehmetiya dikêşin taybet mesela milê Gabardîn daye milê qumaşê cilê Kurdî daye em van peydakirinê wî piştî ra em bêjin mezemî ku tê de tê karanîtin em bêjin mezemî ku em tê de kartînî ji bonî ew cil xweş çêbe ew mezeme peydakirinê wî de em zehmetî dikêşin bi rê telefona rê ew heta peyda dikin wisa bi zehmetîkê pir zehmetî xwe heye lê ji bonî ev kar berdewam bike em hewldanê me em hewl didin wisa ji bonî xizmeta gel jî bikin qumaşê xwe ya jî bi rê wisa her awayî da qumaşê xwe dabîn bikin û ji bonî wextê em bêjin şahiya da kî müşteriyê me were em ji bonî xizmetekî bikin milê cil û bergê taybet milê cil û bergê Kurdî da bibe cil û bergê rojane em kar bînin yani em me got ya belkî gotin ne cida be ama em jê şerm nekin yani dijmin rastî jî wisa me kiriye êdî dibêjî ya em ji cil û bergê xwe li me dane şerm kirin yani em dibêjin giştî wisa her çar perçê Kurdistanê da ji derva herkes bila cil û bergê Kurdî xwe bike rengê Kurdî rengekî pir xweş e dîzaynekî pir ciwankarî ye bila herkes her Kurdekî bila cil û bergê xwe li xwe bike û li ser çanda xwe vegere.